Roja yekê Gulanê roja keda dayîkan e, roja yekê Gulanê roja kedkaran e ku bi rojên dirêj û bi salên dirêj xizmeta daristanekî li Kobanê dikin ji bona ku bajarê xwe bi kulîlkan bixemilînin. Belê temaşevanên hêja niha em li cem rêveberiya daristana bajarê Kobanê ne ku em ê binên bi çi awayî rojane kedekî mezin ji bo xwedîkirina van şitlan dibînin û kedekî pirî mezin didin. Yekê Gulanê li te pîroz bê û vê rojê de hûn çiqas kedekî mezin didin? Sax bê li te jî pîroz bê û em yekê Gulanê cejna kedkaran em hemû kedkarên xwe em pîroz dikin. Ez wek îdara Meştel Şehîda Rojeng serê derkî derbasî sala pêncan bê ez vir de kar dikim û ez vî karî ez pir hez dikim. Belê jiyan niha çiqasî jin û gulan û kulîlkan bi hev de girêdayî ne? Dî ku em vegerine civaka xwe xwezayî, wê demê de em bêjin jin û xweza hev de girêdayî ne. Dî em bêjin gul, çîçek wek bînê jinan in, em bêjin bedew in, xweşik in, her reng in. Bi rastî em kedeke pir mezin tê dibînin, bi qandî va kedê ku em tê dibînin em pir tê de kêfxweş in ku em vî karî de em dixebitin. Ez bi hêvî me û her kes me re bê alîkar ku em kanibin bajarê xwe xweş bikin, xweza bikin, xwezayî wê zêde bibe ku hewayê wê were guhertin, şînkayî zêde bibe. Teb'an li mal jî diwestin em li vê derê jî diwestin. Bes em karê xwe yê kêfxweş in yan. Tevî ku dayik in lê dîsa jî xebatê xwe nasekînin. Dîsa jî kedekî mezin him li mal him li cihê xebatê ked didin. Niha li kêleka min dayikek e ku ew jî di xebatê daristanê de dixebite û bi xebata xwe serbilind e. Destpêkê silav ji te re. Çiqas tu his dikî tu nêzikî gulanî dema ku tu sibê wan av didî yan derdora wan paqij dikî çiqas tu bi rihê wê zindî his dikî? Ez bi rihê wê zindî ez wexta sibê ku tême ser em vê kedê xwe kêfxweş in. Gul miran em diçînin em yanî em pir kêfxweş in. Yanî va ew ê dayika gişkî ne yanî hindir mala xwe şîn dikin miletekî gişkî em yanî alîkara milet gî dikin. Gelek spas, saeta we xweş bê. Dayik ya ku him di malê de xebat û kedeke mezin dibîne him jî derdora xwe û bajarê xwe bi kul û kulîlkan dixemilîne. Di vê roja yekê Gulanê de kedekî mezin ya dayikan heye. Ji bona wê jî tevî hemû zehmetiyan bi keda xwe serbilind in.